Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê û vê tawanê ku ciwanê Kurd Emîn Îsa di zîndanên PYD'ê de jiyana xwe di bin êşkenceyê de ji dest daye. Me mêvandariya her yek ji Çopîn Beşar Emîn pismamê ciwanê Kurd Emîn Îsa, her wiha Elî Muslim endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha mafnas Cemîl Îbrahîm ji Almanya kiriye. Hûn her sê bi xêr hatin. Birêz Çopîn ji cem te ez ê dest pê bikim. Di destpêkê de bila serê we sax be. Hûn hûn wekû malbata Emîn Îsa çawa bersiva PYD'ê û îdiayên PYD'ê derbarê kuştina û jiyanjidestdana kurê we di bin îşkenceyê de didin? Spas ji we re û ji temaşevan û guhdarê arkê re. Bi rastî em Elo. Belê belê birêz Çûpîn. Berdewam bike. Dengê te tê. Bi navê bi navê malbat bi navê malbatê tevdî beyanek derxistiyê em tê dibêjin yanî tiştê bi serê lawkê me dikirine gelkî gelkî zehmet e. Tiştê bi pê kirine gelkî zehmet e. Lebla me me beyana xwe jî di tiştekî gelkî giran li ser xwe jî kiriye. Yek jê no em tirbê vekin gelkî bi me giran e, gelkî bi me zehmet e, em şîniyê nuh dikin, bes em tevî wa jî ji bo em isbat bikin ji milet tevdî re no emîn hatiye ezbandin û di bin tezîbê de hatiye kuştin, em hazir in tirbê vekin bes hazirbûna ragihandinê bi hazirbûna lijnakê bi hazirbûna dektorkî şer'î ji qîbel îdarê jî ji qîbel min jî. Birêz Çûpîn. Eywa. Belê. Baş e birêz Çûpîn yanî piştî ku we ev wêne belav kirin tê de bi eşkere diyar dibe ku çawa ciwanê Kurd Emîn Îsa bi şêweyekî hovane hatiye lêdan û eşkencedan we belav kirin li ser torên civakî li ser rojnamegeriya Kurdî. Piştre PYD hate vîdyoyek belav kir. Em dixwazin ji te bizanibin mebesta belavkirina PYD'ê ji vîdyoya ku hatiye belavkirin çi ye û ew vîdyo kengî hatibû teswîrkirin, kengî hatibû girtin? Bi rastî ez dibêjim ew vîdyo wan yanî wan ji xwe wan photoshop ji vîdyo re çêkiriye, wan ev kar kiriye, ev kar ne ê me ye. Ew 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 wan photoshop kiriye wan heta hinek li gor xwe dike zane di mewadi'ê photoshop de divê hinek bo da û hinek nizam çi li ser wî heye giş pê texliye kir Kalemê bêjin tiştêk daxistinê derewê di emîn nedibin tezîbê çi tam te me sûr tevî wê tevî wê em ê bêjin rû emîn giş rast bi wan li serê sedî qewabit beda çir emîn nekirin û swet ji pişta wî rê nehatin girtin. Wan Li gel me bimîne birêz Çûpîn. Bi rastî deng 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 gelekî gelekî xerab e. Birêz Çûpîn dengê te bi carekî ne zelal e. Ez dixwazim ez bi hêvî me tu cihê xwe biguherî. Careke din ez ê berê xwe bidim cem te. Li gel me bimîne ez ê berê xwe bidim Birêz Elî Muslîm, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye. Birêz Elî careke din tu bi xêr hatî. PYD'ê ev kiryar ev tawan kir. Baş e. Birêz Elî ne amade ye. Ew jî ne amade ye. Birêz Birêz Cemîl Îbrahîm Mafnas bi me re amade ye. Birêz Cemîl di warê yasayî de hûn çawa we ev tawan ev kiryara ku di dermafê welatiyê Kurd ciwanê Kurd Emîn Îsa de hatiye encamdan we çawa şopand? Birêz Cemîl. Min dixwast di warê mafperweriyê de, di warê yasayî de em bêhtir li ser vê tawanê rawestin. Tu wekû mafnasekî Kurd te çawa ev tawan we ev tawana ku di dermafê ciwanê Kurd de Emîn Îsa hatiye encamdan we çawa şopand? Baş e. Ew jî ne amade ye. Birêz Belê. Birêz Cemîl eger tu dengî dengî min dikî yan na? Deng tune ye. Birêz Çûpîn ez ê carek din berê xwe bidim te. Ez bi hêvî me tu cihê xwe biguherî da ku tu bêhtir li ser vê tawanê em biaxivin. Birêz Çûpîn duh di daxuyaniya xwe de we we ragihand ku hûn amade ne careke din gorê vekin. Îro ev hewl hatin dan we muhawele kir ku hûn tiştekî wiha bikin. Mamoste me me beyan derxistiyê ji ra'yê li am ji ji ra'ya giştî tevî re em ji wan re dibêjin bera kerem bikin bên em hazir in em amade ne em hazir in cardî term derxin em mezel vekin tirbê û em cenazetê xwe cardî jê derxin û di bin îşrafekê de di bin îşrafekê de ji wan tevdî de ragihandin hazir be bera hazir bin cine hazir be em cardî tirbê vekin û em ê bera bê li ser bisekin hela bê Emîn îşkence bûyî ya na. Baş e. Ji bo li ser astên. Me veya ev me ev Deng bi carekê ne zelal e. Birêz Çopîn. Kak Çopîn. Belê deng tê min. Dengê te xweş tê min. Dengê te ne zelal e Kak Çopîn. Eger tu cihê xwe biguherî bi rastî ji destpêkê de heta niha yanî deng tiştekî safî hîn hîn ez tê negihiştim ji te. Belê, berdewam bike de. Kak Çopîn, berdewam bike. Tamam. Ez ez nuqtak din jî ez nuqtak din jî dixwazim bêjim. Kerem ke. Doktor Mihemed Doktor Mihemed Şlaş Doktor Mihemed Şlaş Belê. li ser ragihandinê bi jê pirsin dibê li gor bi ter xuya dike dibê li gor bi ter xuya dike asarê îşkencê li ser termê Emîn laşê Emîn heye dibê e heye asarê tezîbê hene. Doktor Mihemed Şlaş doktor şer'î ye ji qîbel dewleta Sûrî ne ji qîbel vîyalî ne ji qîbel vîyalî. Belê. Ez tiştê ag ez dixwazim heta ji wer bes xuya bikim eva han nuqte deng belkî xweş nehat. Em ê em ê bi em ê bi bên bên tiştê gi wan sewiran dibû teswîr kiribûn ji ji ser ji jora wî di giş rast e. Te em ê bên bera qe giş rast be. Temam tevî wellah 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 giş ne rast bû hatiye photoshopkirin û derxistine. We bala xwe bidayê betanî danîne dora serê Emîn ji bo xuya neke. We bala xwe bidayê betanî lê pêçane hebkî çî kirine ji bo asar lê xuya nekin. Ê gi teswîra vîdeo bike ew ê teswîra vîdeo ji serî heya binî bi piştê û bi pêşî bi gişî bisewirîne. Bera pişta Emîn bisewirandana bê zeyta şewitî bi ser dihatî rijandin ya na? Bera pişta Emîn bisewirandana bê kehrebe lê ketî ya na? Bera pişta Emîn bisewirandana paş sitiyê Emîn bera bisewirandana bê kêr lê ketin ya kêr lê neketine. Ma em piştî wê wê vîdeo derxin wê bên derewa dikin em ê wa bikin ji lawkê xwe. Em ê lawkê xwe wa bikin tên û em ê bên wa kirin ji lawkê me. Belê. Baş e. Kak Çûpîn li gel me bimîne. Birêz Cemîl İbrahîm amade ye. Birêz Cemîl dem baş careke din tu bi xêr hatî. Di warê yasayî de em dixwazin tu şiroveyekê di vê derbarê de tu bidî me. We çawa ev tawana ku di dermafê ciwanê Kurd Emîn Îsa de hatiye encamdan we çawa şopand? Belê spas ji bo peywendiya we. Spas bo. Pêşî de ez dixwazim bêjim ez bi gotinên herî tûj û xurt vê tawanê şermezar dikim û ez serexweşiyê ji bo malbata Emîn û mamoste Beşar Emîn re pêşkêş dikim. Bi rastî yanî eger sûret eger wêne rast bin ya ne rast bin ew tiştekî din e. Lê yek merivek, insanek tê girtin ji bo pirskirinê, ji bo lêpirsînê, ji bo lêkolînê pêwîst nake ku hewqas îşkence û birîn û şikenandin pêwîst nake wilo be. Li gor mafê, li gor mafnasiyê gerek ev meriv ev yek tişkî dixin destê wî, tawan dixin destê wî. Gerek bi xweşgayî pirs jê bê kirin, bi rehetî pirs jê bê kirin û bê bê îşkence, bê zordestî û mafê wî jî di wextê lêpirsînê de parêzerekê wê bi xwe re amade bike, parêzerek azar amade be pê re li vê lêpirsînê guhdarî bike. Wekî din yanî ev hemû dibe pêşêlkirina mafê mirovan, dibe yanî eger ev ez dibêjim belkî rast bin eger ev wêne rast bin yanî tawanekî gelekî hovane ye dûrî meselê mirovatiyê ye dûrî exlaq e dûrî her tiştî ye. Encex hov û tawanê çolê van van kiryara bikin. Çawa kujer û tawanbar wê werine diyarkirin, werine eşkerekirin, werine sizadan û dadgehkirin? Ew gerek dadgehek bê rûniştin li ser. Dadger vê meselê têxe destê xwe û wanê ge ev tawan bi emîn kirine, ev kiryar kirine wan bîne dadgehê û ji wa bipirse çima çêkirine, çima wilo kirine, çawa wilo kirine û li gor yasayê, li gor qanûnê sizaya wan bide wan. Ev tawanekî gelekî mezin e, gelekî xerab yanî însan nikare lê temaşe bike, lê binêre hingî hovane hatî kirin ev ev kiryar. Belê. Baş e. Li gel me bimîne mamoste Cemîl. Careke din ez ê vegerim cem te. Birêz Çûpîn, ji doh ve tu aliyên navdewletî peywendî bi we re kirine? Belê mamoste. Aliyên navdewletî, rêxistinên mafê mirovan yên cîhanî peywendî, têkilî, îtîsal bi we re kirine? Mamoste bi me re gelek tişt ji me hat xwestin gên û em sûreta ji wan re bişînin, em ji wan re tewsîqatê êg me li mal kirine, em gişî ji wan re bişînin. Her tiştê êg ji me hat xwestin me ew jî kirin. Tu bersiv ji we re hatin? Na kes ji me xwestin gên û ji bo ew jî karê xwe bikin, ew jî ragihandinê di mecalê ragihandin karê xwe bikin, bigihînin deng, bigihînin cîhanê tevayî gên û ev tiştê han li Rojavayê Kurdistanê ev kar bûye. Belê. Baş e hûn ê çi bikin? Yanî di di rojên bê de hûn ê çi bikin derbarê dosaya kurê xwe? Ez bi kurdî ji birayê xwe re bêjim. Malbata me eşîrek mezin e. Em xwedî rêbaz in. Em xwedî deng in. Em li ser heqê Emîn ve nagerin kok. Bera qe tetehulê bikin, bera qe bêjin me wa kirî ji Emîn, em ê muhaseba vana bikin û ji bo çi wa kirine ji Emîn. Ag em ji ser heqê Emîn vegerin em venagerin. Gelek tişta bikin. Bes em ji heqê Emîn venagerin. Vî rengê hovane Emîn tezîb bikin, di bin tezîbê bikujin ji bo çi? Emîn çi kiribû heya wakin jê bi vî rengê han wî bikujin? Hê? Emîn, Emîn ne DAIŞ bû. Emîn Kurd bû. Emîn xwedî rêbaz bû. Emîn xwedî rêbaz bû. Emîn Kurd e. Ew ê çawa wa bikin jê? Bes ji ber qey naskirin bê Emîn xwedî kîjan rêbaz e heya wa kirin jê? Ji xêrî veya tune ye. DAIŞ li Reqayê hat berdan, bi destê DAIŞ hatî kuştin, alem hatine kuştin, dest Kurd bi destê DAIŞ hatine kuştin û hatin berdan. Emîn çi kiribû bera qemer xuya bikin bê Emîn çi kiribû heya guwa kirin ji Emîn. Û tuhmeta Emîn çi bi mamoste? Ez ji birayê xwe re bêjim tuhmet çi bi? Bera wana ki ji hevdû kok. Însan li ser wecihê erdê tineyî wa bike ji însan. Çavê milet tev dî di Rojavayê Kurdistanê di giş bi me ve hatin dibê çav tehmûl nakin ge em lê binerin bê tiştê bi serê wî kirine. Belê. Çi kiribe? Xiyanet e. Li cem li cem îdarê xiyanet a herî mezin e. Emîn xayîn e, Emîn xiyanet kiriye. Temam ê xayîn hûn wa dikin jê bera em zanibin. Roja ewil got Emîn şahid e. Roja di da got Emîn reşwe daye di mewdûekî fesadê de. Roja sisiya Emîn nema deng jê hat. Nema nema kesî li me vegerand. Me muraceakê kir berra me da. Belê mamoste. Belê. Ew kesên ku we muracaa wan kirine heta niha hatine deng, tu axaftin, tu daxuyanî ji wan derketine? Na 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 a herî ta a herî talî ji mer gotin go şixulê we li licna mutabaa yê. Licna mutabaa kak Mezlûm Ebdê li ser disekine. Go şixulê we li wê dera yê. Em çûne me muracaa wan kirî go heya 24 saeta hûn me deng nedawe hûn ê car dil me vegerin. Em car dil wan vegeriyane gotî me ilmê ecîzê xwe tevdî kiriyê hinika li me vegerand hinek malil me venagerîn ez nikarim navê wan ji te re bêjim. Belê. Baş. Û û bi rengê û Xwedê bi te re be. Belê. Mamoste Cemîl careke din ez vedigerim cem te. Ev tawana ku di warê yasayî de çi corek tawan e di li dijî sinc û prensîbên li dijî mafê mirovan? Min li gor yasayê navdewletî jî û li gor yasayê kîja dewletê bi ev tawanek gelek mezin e, sizayê wê jî gelekî giran e. Ez nikarim bê çend sal yanî bi sala yê ne bi meha yê. Tiştekî gelekî xerab e yanî ev kiryar dişibe wek wan kiryarê te dî ew tiştek hebû jê digotin Qeyser a Sûrî dişibe wan sûretê ge Qeyser bela kiribû ev ev ne ne karê mirovayî ne karê xwedî dam û dezgeh ne karê însanayê karekî hovaneyê karekî bê yanî Mere nizane çi nav lê bike, nav lê nayê kirin. Belê. Eger heye lêkolînek di rojên bê de lêkolînek vebe û û ev kesên ku encam dane werine sizadan û dadgeh kirin. Dema ku bixwazin karin karin vegerin û lêkolînê bikin û lêpirsînê bikin ka kê kirî kê wilo kirî û eger nexwazin ew tiştekî din e. Û bi texmîna min bêhtir belkî Xwe jê bidin alî yanî xwe jê vedizin. Baş e. Yani wilo xuyayî wek wek nûçeyek digihên me dixwazin xwe jê vedizin. Baş e. Birêz Çopîn careke din ez dixwazim tu dawiya axaftina xwe ya dawiyê tu bikî. Kerem ke. Mamoste ja me dengê xwe giyand cîhanê tevî. Xwe giyand mafê mirova. Me dengê xwe giyand liyanê hiqûq insan. Dengê xwe giyand tevaya. Em di ser ragihandinê em dibêjin em dawekî nû em ji wer dibêjin malbata Emîn Îsa em em ê tirbê vekin beraqe dibin îşrafek bin îşrafa lê bi xwe de bi em bên mê tirbê vekin beraqe bên dektorê şer'î bera bê ser bisekine ragihandin bê ser bisekine em ê tirba Emîn vekin û em ê ji wan re isbat bikin gi sûretê me ne fotoşop bin vîda wan fotoşop e. Gelek spas careke din bila serê we sax be. Gelek spas ji bo birêz Çûpîn Beşar Emîn pismamê ciwanê Kurd Emîn Îsa ciwanê ku di bin îşkenceyê de di zîndanên PYD'ê de. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Her wiha gelek spas ji bo birêz mafnas Cemîl Îbrahîm ku ji Elmanya li gel bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.